Keçkê me çûne û birî, keçkê me çûne û birî, bable kana û bable kana bê û jêrê. Keçkê me çûne û birî, keçkê me çûne û birî, ey bable kana û bable kana bê û jêrê. Xortên me danine çirê, xortên me danine çirê, bable kana û bable kana bê û jêrê. Xortên me danine çirê, xortên me danine çirê, aha bable kana û bable kana bê û jêrê. Ew zerî keçika pîrê, ew zerî keçika pîrê, bable kana û bable kana bê û jêrê. Ew zerî keçika pîrê, ew zerî keçika pîrê, ey bable kana û bable kana bê û jêrê. Keçikê me çûne û avê, keçikê me çûne û avê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Keçikê me çûne û avê, keçikê me çûne û avê, aha bable kana û bable kana bê bê bavê. Xortên me dan selavê, xortên me dan selavê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Xortên me dan selavê, xortên me dan selavê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Ew zerî keçika bavê, ew zerî keçika bavê, bable kana û bable kana bê bê bavê. Ew zerî keçika bavê, ew zerî keçika bavê, Kurdistan ew Kurdistan bê bê bavê. Êvar baş, dem baş. Hûn bi xêr hatin tembûra Mîtrayê bînerên hêja. Hêvîdarim hûn tev baş in. Belê me bi stranekî gelek xweş dest pê kir û mêvanek me gelek gelek qedir bilind heye, pir hêja ye. Stranên klasîkên Kurdî bi resenî dibêje û dengek pir xweş heye, awazek pir xweş heye. Ez gelek kêfxweş im ku îro bî mêvanê me. Em silavek bidin. Xêr hatî. Nav xêrê de bî Evîn Xan, spas dikim û ji bo hemû bîneran ez bêjim şev baş serçevaran. Her bijî. Pêşiya ku em dest pê gotûbêjê xwe bikin, min wisa piçûk bi dengê xwe wisa tev daye nasandin ku em guhdarî bikin, dora em ê dest pê bikin. Fermo. Baş. Hunermend Sebahattin Xoce di sala 1962 yan de li gundekî Mûşê bi navê Seqawiyê hatiye dinê. Di nav heft zarokan de pênc kur, du keç, hunermendê me şeşemîn zarokê malbatê ye. Di sala 1967 an de piştê erdhêjiya li Vartoyê bi malbatî mala xwe bar kirine Bismilê ku navçeya Amedê ye. Cenabê wî dibistana seretayî, navîn û amadeyî li Bismilê lê zanîngehê li Wanê xwendiye. Her wiha karê mamostetiyê di sala 1983 yan de dest pê kiriye û heman demê de jî her bi muzîkê mijûl bûye. Belê. Spas. Bijît. Ku kêmasiyek hebe yan zêdeyê hebe ku gotinê te hebin li ser wî fermo. Bi rastî te pîroz dikim. Te gelek te gelek li ser vê mijarê lêkolîn çêkiriye ser min weneyê min ê zaroktiyê ê em bêjin destpêkê heta niha ew wene ewil bi rastî cara yekem bû ez derketim ser dikê ser sehnê li Bismil şeva dedeqedê hebû. Ez jî derketim min du stran li wê derê got. Gava min wî dît bi rastî ez hestiyar bûm. Çi salên 79 ne xelet min 79 bû çax ez derketim ser sehnê ya belkî 78 beşî. 79 dikim qey. Ez gelek hestiyar bûm. Zor spas te tiştê xweş amade kirine ji bo min. Tu hêjayî. Zor spas. Belê. Me wisa dest pê kir û ez dizanim ku te wî temenê de dest pê kiriye ku ku muzîkê mijûl bî. Lê ez wisa min dîsa lêkolîn kir ku çawa dest pê kiriye te pêşî dest pê kiriye ku tembûr lê xistiye û dûre dixwazî tu qal bike. Yanî amûra min a muzîkê ya herî yekem min gelek cara jî gotiye mandolînekî bû. Mandolîn jî tenê telekî û tenê ser hebû. Kewê mandolînê da min, mandolînê Resûl Resûl Çilgin dabû min, ez hê em hê di ortaokulê de bûn. Yanî zanibû ku ez ji muzîkê hez dikim. Wê mandolînê mamosteyê me yê muzîkê em bêjin note noteyên stranên mektebê bê dibistanê yekî şanî me dabû. Do do re mî mi re do re mî do dest pê dike. Min jî li ser mandolînê wisa do re mî fa sol la sî do nivîsî û min jî bi wê tela tenê bi wê telê min çêkir min digot stran derdikeve holê. Yanî ne mamostekî min heye ne kesî gotiye ya çawa ye falan. Kêm zêde min dî wa melodîkî derket holê. Destpêka min ew bû bi rastî. Belê, pir baş. Îca dora bû tembûr, dora bû. Tembûr çawa bû ez wê jî bêjim. Li Bismil dîsa em bêjin komeleya Dedeqedê hebû. Îca tembûrekî hevalê me hebû navî Husamettin ez ne xelet mana li li Bulgaristan dijî. Ew çend temenê xwe ji min çend sal mezintir bû lê wî zanibû tembûr lê lê de. Ez bûm bela ser wî yanî stranekî wisa nîvçe rava min da. Piştî wî ê din jî min bi xwe derxist. Stranekî tirkî bû. Ez diketim odeya rêveberiyê heta êvarê min lê dida. Yîdî digotin sehebekî te guhê me bir. Te serê serî ji me bir. Bes mirov wisa fêr be ew hêz giring e bi rastî. Lê min dev jê berneda. Hîn ku amûra min amûrê min tune bû, tembûra min tune bû, ez fêrî tembûrê bûm. Bi tembûrê hevalan. Dawî cimbiş. Wisa dest pê kir, dawî dawî ûd hat dû re. Yanî mamosteyê min ê muzîkê tune bû bi rastî. Ez bi xwe fêrî muzîkê bûm, fêrî tembûrê bûm, cembişê. Lê min hin kesa guhdar dikir, hin kes ji bo min bêjin mînak bûn yanî min wek rehber qebûl dikir. Min guhê xwe dida wan yek ê ku min muzîka muzîkê wan hez dikir, min wan guhdar dikir mînak Aram, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo. Lê zarokiya min de ji xwe li mala me de Bantê Şakuro kêm nedibû. Şakuro, Zahro, Huseyno ji ber ku em Serhedî ne dengbêjên Serhedê ji mala me kêm nedibû. Şakuro bi xwe jî hatiye mala me. Ez hê zarok bûm min wî guhdar kiriye zindî li mala me straya yanî. Belê. Yani tê bîra te? Baş tê bîra min çawa? Pir baş. Xwezî min jî. Ya tiştê min ê tiştê min ê sê salî çar salî tê bîra min. Îja ê dibistane. Ew jî baş e, ew jî baş e. Baş e, em tiştekî wiha ye, ez dizanim ku yekemîn stran te kengê gotiye? Na, stran gelek gotine lê yekemîn strana Kurdî. Strana Şivan Perwer way li min bû. Yanî berê min strana mektebê digot, ê Tirkî min digot. Belê. Mamoste min digot Sebahattin ka ji me re stranekî bêje. Min jî digot ê Tirkî bû çaxê. Lê strana Kurdî yekemin ez lê fêr bûm ya Şivan Perwer way li min bû. Erê. Pir baş. Em dikarin piçekî piçekî guhdar bikin. Zindî. Îja ez dixwazim bîranekî xwe bêjim. Ez ê em ê guhdar bikin. Rehmetî Mustafa Tanrıner dise komele bû demeqe de ez ez ji wan piçûktir bûm lê ez diçûm dihatim kekê wan Xutbedîn û Xêredîn ew dam diçûn dihatin ez jî ez jî dam li wan wan dera bûm yanî. Neçûm derekî din. Îja min li wê derê gava de stira bi kurmancî jî bi kurdî Rehmetî Tanrıner ji min digot ya Sebhettin tu tenê ji xwe re bêje ez şoreşger im. Yani çima çima wê demê stranên kurdî strandin tune bû yanî. Kesî nizanibû yanî. Ne hem qedexe bû tune bû yanî hê nû nû dest pê kiribûn. Erê dengbêj hebûn lê stranên bi amûran, bi balame, bi cureyên amûran hatine gotin kêm bûn yanî. Ê îja ê şoreşgerî yanî ê şoreşgerî tune bûn yanî. Ê baş ez wê bîranînê ew bikim. Tiştê ku hat bîra min ez beşekî bêjim wey li min. Baş. Spas bijît. Vay li min, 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 vay li min. Dibêjin Kurd nizanin, vay li min, kî dibê Kurd nizanin, vay li min, ew nerind û nezanin, vay li min, ji Kurda re dibêjin, vay li min, ji merda re dibêjin, vay li min, debra rabin, bişîqin debra rûnên, bixwînin debra rabin, bişîqin debra rûnên, bixwînin debra rabin, debra rûnên, debra rabin, debra rûnên. Ji bo bîranînekî min xwest beşek bêjim, îlhesî ji bo bîranîna Mustafa Tanrıner bû ev jî. Belê, te qala wî jî kiriye min gotarê de jî bihîst ku ew kekê me bi rastî jî cî wî gelek mezin bûye di di li ba te li dilê te û ez dizanim ku li vir ew cihê ku ez dijîm li Danimarkayê jiyana xwe dest daye. Qabin, belê. Wî çaxê gelek tiştên ecêb çêdibûn. Yanî Kurdên me hene ku li vir xwe xwe jî yên ku xwe kuştine jî heye ji ber siyasetê ji ber derûniyê mixabin tiştên wisa çêbûne. Jiyan wisa tiştî wisa ye. Belê. Mixabin. Belê. Belê. Jiyan Îcar tiştekî din Belê. Min got jiyan tenê nexweşî ye. Carna tiştê xweş çêdibe, carna tiştê nexweş çêdibe. Tiştê baş û nebaş li hember hev in yanî. Ku başî tune be xirabî tune bû. Xirabî tune be başî çênebû. Mixabin vana rastiya jiyanê ye. Belê. Me tiştî digot fermo. Erê, bala min kişand û ez gelek kêfxweş bûm û û gava ku min bihîst û ez kenîm ji ber ku heman tiştê tişt li min jî hat ku te gotarê de gotiye bavê te yekem kes ew bû ku radyo aniye malê mala we. Erê yekem kes. Mala min Mûşê bû li gund. Li gund. Sixawiyê. Navbera Vartê û Mûşê de gundekî mezin e, nehye bû çaxê em bêjin. Dikan mikan hebû yanî em bêjin mezin bû. Îja cara yekem li gund bavê min radyo stendiye tê bîra min jî. Di wê êvar milet. Lê diciviya dihatin radyoyê guhdar dikirin îca nav hev de digo rehmetiya diyam digot tê giran digo gote law law Salihê Xelef qutikî stendiye merivê piçûk te de hene kilama dibêjin. Yani hema tiştê ez jî jiya me. Ca bapîrê min emê jî bapîrê min ya min jî bapîrê min hebû radyoyekî wê ku wisa dibiya êvar ku bi taybet zivistanan gelek xweş bû. Denge radyoya Rêvanê zivistanan bi awayekî xweştir bû, bi tam bû. Ca wisa me derî digirt ew deriyê ku digot çîra çîr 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 me deriyê digirt û em diketine nav jûr. Ca her digotin digotin yekem car min bihîst digotin ev mirovên piçûk hene tê de çawa çawa lê em jî piçûk in wek bêjî mirov nava de ye. Îca car car me digot em vekin wan mirovan derxînin guneh in. Rastî xweş. Rast. Yani wan deman dengê Kawis Axa hê di guhê min de ye. Digot êw ew ew wê ji guhê min Erê erê. Sê çar salî bûm. Ew tê bîra min yanî. Rast e û Radyoya Êrîvanê demek ku çaxê. Ew di guhê min de dengê Kawis Axa tenê di guhê min de ew bîra min de maye ew çaxê. Bêguman dengê gelek kesa jî hebû yek ji wan jî Astîkxan em ji vir silavên xwe jê re jî dişênin dibe ku ew jî li me dinêre niha. Yani em hemû kedkarên muzîka Kurdî kê keda xwe pê rijan dibe em silav û hurmetên xwe ji wan re dişînin. Belê, bêguman, bêguman. Îcar em dixwazin ji te stranekî ku Tu bi xwe hilêjartiye em gudarî bikin zindî fermo. Zindî baş e, ez dixwazim vê jî bêjim. Di jiyana min de muzîkê de yê ku herî bandor li ser min çêkiriye yek ji wan Mehmet Şoxa ye. Belê. Aram e û Tehsîn Teha ye. Vana her sê gelek zêdetirîn li min bandor çêkiriye lê ê din jî min gelek guhdar kiriye. Ez dixwazim di ser bîranê xwe bêjim. Hê min nû nû dest pê kiribû temûr lê dida Rehmetî Welat Aydin got Sebhetîn dengê te dişibe yê aram yanî terza te dişibe got piranî ji aram bêje. Ew jî di guhê min de ma bi rastî jî min aram zêde zêde guhdar kir û bi stranê wî jî zêde xwend ber wî Mehmet Şox Tehsîn Taha. Ez dixwazim ana stranekî Mehmet Şox ji re bêjim. Min albumê xwe de jî stranê wî xwendine zanî. Ê Aram jî Mehmet Şox jî Tehsîn Taha jî. Dizanim. Biborin bira bîner bin biborin. Bi rastî çend roj berê ez gelek nexweş bûm sermekî baş xwar. Lê min test test çêkir yani ez ne korona me. Erê dizanim bi rastî. Başim. Baştir lê dibe eh spas. Dibe ki gewriya me kî xeterê tê hebe. Demim tu dîtî nesîn Edu çavê reş digîn Demim tu dîtî nesîn Edu çavê reş digîn Ewan çava digote min Careka dîn tu min nabîn Ewan çava digote min Carekî dîn tu min nabîn Dil û can min te bûy nexwîn. Şemîla min vebîn birîn ji ber. Qeşenga didan zêrîn. Çemîla min vebîn birîn ji ber şenga didan zêrîn. Ji ber şoxa bejin şêrîn bedêm têkil berf û xwîn. Ji ber şoxa bejin şêrîn bedêm têkil berf û xwîn. Ji gula bûyî nesîn. Bahar bihî û nesîn weriya Kevne nêrî li ser çêriya. Bahar bihî û nesîn weriya Kevne nêrî li ser çêriya. Heyfa min têt nesîn giriya Rondik weriyan ser wan rûya. Heyfa min têt nesîn giriya Rondik weriyan ser wan rûya. Ew çavê reş gelek giriya. Her bijî deng xweş, dest xweş. Zor spas, zor spas. Bi rastî me bêranîna Mehmet Şêxo bernameyekî taybet awa kir lê wisa xwezî tu jî bêşdar bûya. Em carek din gava ku me dîsa bîranînek çêkir tu jî bêşdar bibe bi rastî. Zanî şeş heft sal berê belkî zêdetirîn li Hewlêrê li ser bîranîna Mehmet Şêxo sê roja sempozyumekî çêkiribûn û ez jî gelek bextewar im ku min jî vexwendibûn wê festîvalê, wê sempozyumê. Li wê derê min gelek kesên rojavayî û xanima Mehmet Şêxo, zarokê wî, birayê wî û em bêjin gelek kesan nas kir, ez gelek bextewar bûm. Ya herî girîng jî yê ku gotina Aylê Gulê nivîsiye, Emerê Lelê min wê derê nas kir. Piştî hat ez hatim vegeriyam şeş heft meh şûnda çû ber dilovaniya Xwedê ez gelek pê xemgîn bûm. Min wan jî nas kir, ez gelek kêfxweş bûm. Di vê demê de birêz Eslike Qadir ez her ew demê temaşe dike. Ez gelek gelek rêz û silavê xwe jê re dişînim. Ez li ber hunera wê, li ber kesayetiya wê bejna xwe ditewînim. Her bijî em wek min gotî car em dîsa silavê xwe jê re dişînin ew bi rastî jî nirxek me ye û her di nav me de ye çi xweş bi rastî. Belê, belê. Belê. Ez dixwazim tu hinek wisa qala vê mijarê bikî yanî wek te gotî wî demê de hinde ku Kurdî bi qedexe û ne wisa zêde Kurd stranên Kurdî nedigotin lê bêguman wisa di astekiyê de bîra min jî tê bêjin stranên Şivan gava me guhdarî dikir me hemû ciyan dikir wisa tarî dikir ku kes nebîne nebihîze me wan deman derbas kir. Baş e tu çawa ser diketî yanî çawa te xwe wisa diparêst? Ev ez rast e piştî salên heştî hûn zanin ku darbe çê bû li Tirkiyeyê kesî stran wê da ji tirsa nedigot ez Kurd im yanî cihê ku em bêjin leşker polîs lê hebin kesî nikaribû nebû Kurdî jî xeber de. Lê piştî salê heşteyî jî 83 û vir ve min daweta li Bismil bi cumbişê bi cumbişa xwe cara tembûrê min distira min bi kurdî distira û min nû dest bi mamostetiyê jî kiribû. Ji min re digotin wê te ji kar bavêjin, wê te bigirin. Bi rastî jî tu tirsekî li ba min tune bû. Tiştekî wek xwezayî bû ji bo min. Min got ya mafê min negot ya mafê min e jî. Tişkî xwezayî ye yanî dibe ku yanî min bigirin jî ew bikin. Lê wan dema de min muzîka kurdî distira û min dev jê berneda heta îro. Hat dibêjin çi? Bi rastî jî tişkî hat serê min ew jî şansekî ye nizanim. Lê min çi dîqet dikir min peyvên ku siyasî tê de hebin min nedigot. Min got min bigirin jî ez ê bêjim stranek kurdî aha mana wî ev e ku ji ceza ji wî bidin nizanim yani dikarin ceza bidin jî lê ewa min heye ez dixwazim xwe biparêzim wek hiqûqî her awayî. Diyarbekir carek di cara em bêjin daweta êrişê me kirin li me jî dan bi rastî. Yani me de jê berneda ji wê çaxê heta îro. Her bijî. Ji bo min ji bo min eşqekî bû yani muzîka kurdî îlhesî kurdî yanî. Îja min bi zanetî min tirkî jî nedigot. Min got heta zimanê min qedexe be ez ê çima tirkî bêjim. Piştî ku kurdî kurdî serbest bû ez carna Êdî te got te got êdî meydanê min e. Na êdî ez min tirkî jî ez tirkî jî carna dixwînim yanî. Tiştê jê hez bikim tiştê gorî dilê min be ez ew nakim. Yanî erê rast e muzîka min a resen ew çizgiya min kurdî ye lê ez tirkî jî carna carna dibêjim yanî. Ez dixwazim cîranekî xwe bêjim bibore. Li Îzmîrê daetekî hevalekî me bû. Ez bêjim salên 2000 û tişkî bû. Dawetekî hevalekî me hebû. Em jî li Îzmîr bûn. Jî em çûn beşdarî dawetê bûn. Ez derketim min jî got yani stranê Kurdî jî got, min Tirkî jî got. Tevî dawet tevlî hev e, Tirk jî hene, Kurd hene falan. Nêja li wir berê rêveberê hinek partiya em bêj partîkî hat go şîrova te kurdî zor baş e. Zor xweş e lê lê tirkî jî wiha tê xwendin te got. Min got zor spas here bin. Yasar her her wisa. Yani li bira belki ez pesnê xwe didim ez giraniyê xwe dibêjim bira min biborînin dinê. Xweş dibêjî. Ez giraniyê xwe dikim ez tişkî zêde nabêjim yani kêm dibêjim zêde nabêjim. Na tu pesnê xwe nadê tu tu pêvajoyekî gelek zehmet da te te Kurdî gotiye û ez dibêjim ne ku tenê ji ber ku te ser siyasetê negotiye wî çaxê qedexe bû yanî tiştek wisa ne mimkun bû. Lewra ez dibêjim şansê te jî hebû ez wisa jî bêjim wek te got. Ez jî yani Erê. Lê lê xwezim tişkî bêjim bi rastî ya ku min dikir siyaset bû. Yani siyaset ne tenê ku meriv slogana bavêje. Na na ku meriv ser siyasetê stran bêje. Min xwest min xwest ez çanda xwe Sekenan te te hebû te ez ê Kurdî bêjim erê. Ez ê ez bidim jiyandin ev ez ev im. Yani ne hewce ku ez bêjim ev ya ez falan partilî me falan kesî me. Yani ya bijî falan kes ne hewce ye. Ya resen ew e yani tiştê min dikir li ser siyasetê bû. Çand e, muzîk e yani. Zimanê Kurdî parastin ji xwe serê xwe siyasetekî mezin e rast. Belê. Zanî çi? Em niha gudarî klîba tenê dawî bikin dawî ku hatiye belavkirin. Dûr em li ser klîb û ka heta niha çend klîb û çend weşanên de çêbûn em li ser wan biaxivin. Şewder em gudarî bikin. Baş e. Ferman. Şevderim şev, şevderim şev Li ser kîjan rêyê me nizanim Şevderim şev, şevderim şev. Li ser kîjan rêyê me nizanim. Wek pêxwasekî newitîme şev derimî şev, şev derimî şev. Wek pêxwasekî newitîme şev derimî şev, şev derimî şev. Şev derimî şev, şev derimî şev, şev derimî şev, bê te me şev. Şev derimî şev, şev derimî şev, şev derimî şev, bê kesim şev. Şev derim şev, şev der li ser kîjariyê me nizanim. Li ezmanê vî bajarî gulî dibarin îşev gulî. Ne berf heye û ne jî zîpik. Ji melodiya ribabê ye rengê şevê, ji melodiya ribabê. Heyva çardehî mohra xwe kolaye, li deriyê yarê mohra xwe kolaye. Oz bilindiya li min neke, bawer ke tu jî mîna min î. Oz bilindiya li min neke, bawer ke tu jî mîna min î. Belkî vê gavê tu ehlî malî, li sibehê, li sibehê. Belkî vê gavê tu ehlî malî, li sibehê, li sibehê. Şev derim şev, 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 bê kesim şev. Şev derim şev, şev der ber malka dilê min nedawî ye. Ez rebenekim reben li van kuçeyên vitî vala. Xwediyê dilekî miçiqî me îşev, dilekî miçiqî. Bi dest min nakeve şûşeyeke şerabê yan jî qedeheke ava sûsê. Qurûsî xwîna xwe dibim êdî, qurûsî xwîna xwe. Îşev li kuçeyên vî bajarî hestûxwarim, hestûxwarim. Li kuncekeke kafeyekê sûteyekim, sûteyekim. Bi qulpa fincanekê simyayî me, simyayî me. Mîna sehekî li kuçeyê şev derimî şev, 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 bê te me şev, şev derimî şev, şev derimî şev, şev derimî şev, bê kesim şev. Erê, bê kesim şev, bê kes. Divê ez rabim. Heger ev gotin neqediya bin jî, dirên gîhaye peronê. Divê ez xwe bigihînim pişt qorika bêwefayê. Ji wê heye porkurê di pêxîla qaltixekê de teresim îşev, teres. Lê, lê ji bilî du çengên vala, ne xwediyê tu dîn, tu bîn û tu şehwetê me. Şevderim ez, şevder. Şevderim îşev, şevderim îşev, şevderim îşev, bê te me îşev. Şevderim îşev, şevderim îşev, şevderim îşev. Rastî klîbekî gelek xweş bû, gelek spas, deng xweş, hest xweş, ew ê ku hemû kî ket dane destê wan xweş. Qala vî klîbê bike xwezî û dû re ka çend heta niha çend albûm, çend klîbên te çêbûne li ser wan jî em çekê qal bikin. Fermo. Baş e. Destpêk ez qala qala klîbê bikim. Vê Pêvajoya koronayê de bi rastî em li mal gelek zêde man. Divê carna meriv ji tiştê em bêjin ji rewşa xirab tiştê baş derdixîne. Min jî gelek beste çêkirin. Yek ji wan jî ev bû. Helbesta Enwer Karahan. Ez ez emîn im bawer im ku ew jî mana me temaşe dike. Em silavê xwe jê re bişînin. Min Ev beste kiribû lê di hişê min de tune bû ku ez helbest dirêj e yê mayîn wek helbest were xwendin ew qet bîra min de tune bû. Rokî Enwer ji min re şand helbestê xwendiye ji min re şand em gelek nêzî hev in dewam em hevdû dibînin. Ew çaxê ew hişê min de çêbû. Ya min got viya min beste kiriye cihê ku bes helbestê ku cihê ku nehatiye xwendin bira ew jî bixwîne. Min vê pêşniyar kir jê re min jî xwendibû min beste jê re şand. Min got ka tu diecibînî vê got wele pir xweş çêbûye. Got mala tu diecibînî ka Helbestê ku cihê ku mane tu jî wek helbest bixwîne tu vê çi wala ne xirab e fikrek ne xirab e. Min wisa biryar da û çend roj şûnda em çûn ketin stûdyoyê me xwend yanî awa tiştî wiha derket. Ji me got stran gelekî kesa cara ewil guhdar dikir gelek ecibandin. Min got viya bê klîp nabe em li gorî vê helbest vê stranê û helbestê ger em klîbekê jî bikişînin û me klîbek jî kişand û me amade kir û piştî me helbest stranekî Mehmet Şoqî jî min çêkiriye klîba wî jî amade ye. Çend roj şûnde min wî jî bavêjin YouTubeê. Mixabin me gotiye bingeha wî me wek flamenko çêkiriye. Sentezekê çêkiriye. Belê. Nêz de îro sibe yanî sê roj şûnde em ê bavêjin YouTubeê. Ya dinê ku min got YouTube hat bîra min, min kanala xwe YouTubeê hê ez ewqas sal im bi muzîkê re mijûl im. Doğru bû herê. Me nekiribû, çê nekiribû. Hefteyekê min kanala xwe YouTubeê vekir û min vê klîba hanê avêtê û strana albuma min e dawîn 4-5 sal berê min çêkiribû. Ew mafî li ba min bû, min wana avêtê. Û stranekî destpêkê te weşand me qala wê nekir. De Bablekan stranekî geleriye ya bêjin Kurdên Xorasan stranekî ya wan e. Me wan jî atiye YouTubeê û em ê mixabin jî bavêjinê û em tika dikin yanî ku hûn bixwazin hunera me bidome em çi nû biafirînin divê gere hûn alîkariyê bidin me. Alîkarî çi ye? Ne tişkî zor e. Gava hûn klîba guhdar dikin, temaşe dikin, gava we dît aha Sebahattin Xoce divê abone ol bi tirkî dibêje, bi kurdî belkî tişkî din dibêje ya bi swêdî, bi îngilîzî tişkî din dibêje. Yani bi hûn ê gava eciban Tenê ew e bes. Tenê ew. Abone bibin. Ev ji bo me feyde ye. Ji bo me ti xisare û tune yanî. Bira ya bizan min ti xisare ji we re tune. Zanî zanî ji xwe Bînerên ku bernameyê min dişopînin ji xwe dizanin ez her carê ji xwe tînim bi ziman ez dibêjim tiştekî pir kêm e alîkariyek aborî nine alîkariyek nizanim deronî nine tenê tu. Destê xwe lêxî û bêjî ez bibim abone. Lê ji bo hunermendan tiştekî pir mezin e yanî pirekî pir mezin e bi rastî. Ez wisa bêjim. Na na bêje bêje ji ber ku Ji ber ku êdî albûm nayên firotan, êdî çênabin, dernakir CD çênabin. Her tişt êdî li ser dîjîtalê ye. Feyda wî ji wê çaxê wê çaxê çiqa were temaşekirin, çiqa abone me zêde çêbin, wê feyde bigihîje me ku wê ew feyde jî wê ji aliyê aboriyê hewl bide me ku em tiştê nû biafirînin. Yanî. Bêguman. Lewra bînerê min wê êdî bibin aboneyê YouTubeê te. Ez bawer dikim, ez ji wan bawer dikim. Lê te got Ew strana nû ku hêj nebûye klîp, min ciyekî dît û piçekî dizî, ka wî jî piçekî guhdarî bikin ger ku amade Na, klîp klîp amade ye. Me hê navê YouTubeê Erê erê lê te piçekî wisa parve kiriye. Belê. Min wî jî piçekî girt kopî kir. Em piçekî guhdarî bikin tozekî piçekî ku amade bibe. Erê em kêfxweş bûn. Ma bo çi ye ev evîn Jana wê ku nebe jî Ma bo çi ye ev evîn Jana wê ku nebe jî Ey dîlbera xem revîn Ey dîlbera xem revîn. Ma bo çi ye ev evîn Jana wê ku nebe jî Ma bo çi ye ev evîn Jana wê ku nebe jî Ey dîlbera xem revîn Ey dîlbera xem revîn. Belê. Kurt, kurt. Spas. Klîp jî amade ye bi rastî. Îro sibe min bavêjin. Min gelek beste çêkir, min qala bi koronayê dikir, carna tiştê xirab tiştê baş jê dertê. Min wê xist, min wek ferset dît, Elmanê gava zêde mam, min gelek bestê nû çêkirin. Min hineka tomar kiriye yanî qeyd kiriye, min hineka çênekiriye. Hêdî hêdî em ê wan re çêkin û tomar bikin û bavêjin hineka bi klîp hineka bê klîp. Em ê bavêjin YouTubeê kanala xwe êdî bi şîrketa re îşê me tune. Êdî em bi xwe çêdikin. Ew derfeta dijîtalê nû vebû li ber hunermenda ew tişkî baş bû bi rastî. Yanî êdî ti pêwîstiya te bi kesî nîne yanî ti tiştê baş çêkî bavêjî YouTubeê ji xwe were ecibandin ew ê te êdî. Belê, belê. Rast e, tu rast bêjî. Çekê heta niha wek min gotî wek min pêşiya klîbê de got çek qala albûmê xwe bike çend albûmê te heta niha hene Albûm çend klîb Yani li gorî pêvajoya muzîk jiyana muzîka min min albûm zêde çênekirine. Yani Belê. min heta niha çar albûm çêkir lê Pênc şeş heb klîbê min jî henin wisa. Çima zêde çênebû? Hinek derf ew hene em bêjin. Şert û merc gava gava çênebin meriv nikare çêke. Rast. Ya yekemîn ez mamostê dewletê bûm. Ew ê pir ne bi asteng bû bi rastî jî. Ya duyemîn jî aliyê aboriyê yanî gava tu çê dikî gava tu tu xwe Bispêrî cîkî weçaxê alîkarî bi te dikin. Gava tu xwe nespêrî cîkî tu tena serê xwe dibînî. Min nexwest ez xwe bispêrim hinek ciyan, hinek hêzan ku ez nebim eskerê hinekan. Divê huner tena serê xwe meriv çêke, gorî dilê xwe çêke. Ji ber wê gorî derfetê xwe min albûm çêkir, çar heva min çêkir. Çar pênc heb jî klîb hene û îro şûnda jî em ê ser bi derfetê xwe û bi alîkariya. Temaşevanan, guhdaran, Gelê xwe, belê. Aboneyên me, aboneyên çi qas zêde bin, em ê ew qas zêde biafirînin. Û min wek qasî albûmekî jî min amade kiriye. Albûm qirêba ewil mavekê ya duya min çend roj şûnde bavêjinê. Hinek stran amade ne. Dixwazim dîsa gotin muzîka min ez wî jî ji we re bêjim. Min wî jî tomar kiriye yanî qeyd kiriye lê me hîn navêtiye YouTubeê. Hêdî hêdî em wisa çêkin yanî. Pir baş e. Bînerên me stranek bi zindî dixwest. Zindî baş e. Ez stranên xwe ez îro stranên xwe bêjim. Hinekî tabî muhtacê te me ya min tomar kiriye yanî qeyd kiriye lê min hê navêtiye YouTubeê. Baş e, ferman. Gotin û muzîk ya min e. Bijî. Ne çolek ez tîme, hewcê barana te me. Ne çolek ez tîme, hewcê barana te me. Eşqa te ez disotim, muhtacê siya te me. Eşqa te ez disotim, muhtacê siya te me. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Yarê muhtacê te me, muhtacê dilê te me. Min nehêle bibirînan, dermanê meşqa te ye. Min nehêle bibirînan, dermanê meşqa te ye. Tîrêjan dirêm biraşt, derman bedena te ye. Tîrêjan dilêm biraşt, derman bedena te ye. Gotinên te wek tofan, xera kir mala me ye. Gotinên te wek tofan, xera kir mala me ye. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Min nehêle bibirînan, dermanê meşqa te ye. Min nehêle bibirînan, dermanê meşqa te ye. Tu çû dilê masêwî, tu çûyî min dî bêkesî. Tu çû dilê masêwî, tu çûyî min dî bêkesî. Were nojdar derman ke, vî aqilî û vî dilî. Were nojdar derman ke, vî aqilî û vî dilî. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Yarê muhtacê te me, eşq û evîna te me. Min nehêle bi birînan dermanê meşqa te ye. Min nehêle bi birînan dermanê meşqa te ye. Qet nesekine her berdewam bibe stranekî din. Dixwazî bizan kêfa xwe kîjan dibêjî. Ez kuştum, te ez kuştum Nesrînê. Dilêm dixwaze te bibîne kulîlka sor û şînê. Ez pîr kirim li dînê, ez pîr kirim li dînê. Dilêm dixwaze te bibîne kulîlka sor û şînê. Ez pîr kirim li dînê. Çavreşê, çavreşê, dilgeşê, rûyek stêrka binexşê, roj rengê çavreşê, li ber mala me dimeşê, li ber mala me dimeşê, rûyek stêrka binexşê, roj rengê çavreşê, li ber mala me dimeşê. Aman dilo, aman dilo, aman dilo, aman dilo, derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo, nû kezeb te bûm kulo, ger bû gul ez bûm bilbilo, aman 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 dilo, aman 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 dilo, ji derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Aman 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 dilo, aman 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 dilo, ji derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Ji nav bexça meşî û bireket, hûr wek herîr li ber bêket. Ji nav bexça meşî û bireket, hûr wek herîr li ber bêket. Canê min ma û dilêm pêket, dil wek tîr û kevan lêket. Kesra hinar kêm bû şilo, aman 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 dilo, aman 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 dilo, derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Aman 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 dilo, aman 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 dilo, derdê yarê tu bikulo, canê eşqê avê tilo. Ger kim ji xwe gewrek çavê û reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ger kim ji xwe gewrek çavê û reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra. Car kim ji xwe gewrek, çavê û reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê gewra min. Min xwest ji Mihemed Şêxo wek potporîkî pêşkêş kim. Te pir baş kir. Te gelek xweş kir. Deng xweş, hest xweş, bi rastî bîner gelek coş bûne ez dibînim. Û kêfxweş im gava ku wisa dibînim. Zanî em biçekî bêhna xwe de biçekî. Ji ber ku ez dixwazim bêjim taybetiyek te wisa heye ku ez dizanim hinek Kurdên me yên bi taybet Bakurê ku wisa bûne stranbêjên Tirkan û gelek stranên me dizîne û didizin û dikin bi Tirkî. Lê tu jî çi dikî? Tu dîsa wan digirî wan stranan digirî û Digihînim eslê xwe. Heta ji dest min tê yanî. Ew jî kedek kelek kedek gelek gelek hêjayê bi rastî divê jî wisa bibe. Sed mixabin ku ew Kurd êdî ez ji wan re nabêjim Kurd jî ji xwe. Lê ku wisa dest danîne ser çanda me tiştek nexweş e lê yek wek te ez dizanim ku ji bilê te jî ez dizanim henin ku êdî nikarin wan tiştan qebûl bikin. Dîsa jî stranên me tînin û bi taybet spasî dikim ji bo vê tiştê jî. Û ez dizanim ku te wextê xwe de şanogeriyê jî kiriye. Belê. Wextê xwe yani Çekî qalayî bikî. 4-5 sal berê em bêjin di TRT Kurdî de rêzefîlmek hebû wek sitcom dibêjin. Teklîf ji min hanîn yanî min got cûreyên hunerê çi be ez jê hez dikim ku ez ser bikevim em ê çêkin çima nabe. Çawa çêweviya bi rastî li Rihayê carekî ew dikişandin rêzefîlm dikişandin navê wî Can û Ceger bû. Qey ji bo du beşa leystipanekî em bêjin wek mêvan lazim bê ji wan re. Hevalekî min li wir ew hat ez hatime bîra wî di wele mamoste Kurdê wî ne xerab e. Dê qey wê ji heq derê falan. Ji bo du caran tu çûyî erê? Ji bo du beş e ez çûm ez leyistim. Ez leyistim ez çi rola min çi rola min jî ez Ekremo. çav Tu Ekremo bavê malek. Ez ba berî wî dibêjim di beş ez çibûm ez berî wî dibêjim can û cîger ve ez çêkerekî muzîkê me yanî ez dixwazim albûma çêkim xwedê giravî lê ez xelkê dixapînim. Rolek wisa dane min ez di beş leyistim. Gelek kêfa derhêner hatiye gotiye wala qet nexerebe Kurdî ew jî baş serkeftiye. Neyse projeyekî nû dest pê dike û çaxê hevalê min divê walahî Sabahattin divê ew de baş bû ne xerab bû. Gazî min kirin ez çûm Stenbolê sebra malan ez ji wir çax ez bûm Ekrem û. 65 beş. Okey, min nizaniye. Belê, belê, belê. 65 beş ez leyistim. Wisa Kam Ekrem û bibîni biçekî. Ji bo min tecrübeyek bû. Yani çi bû? Ekremo kî ye Ekremo? Bi xwe muzîkjen e, malbatek muzîkjen e, zariyên wî jî muzîkjen in. Em dibêjin ne li Îstanbulê tabî. Ya jî ne li bajarekî mezin e, ne ji xwe qala Îstanbul neke li wê derê. Belê. Em bêjin navçeyekê an jî navçeyekê dijîn. Lê kurê wî navdar dibe, kurê wî navdar dibe û durmey wî baş dibe. Li bajarekî mezin li apartmanekî dairekî distîne ji malbata xwe re û ez bavê wî me, diya wî jî Cemîla ye. Sêvê heye û keça min. Û em bêjin burayê min heye kî wişkax çi ye. Wisa Erê, kam em Ekremo û malbatê Ekremo bibînin piçekî. Hebin şan bidin berê. Erê, ferman. Vê mane te eciband apê Ekremo? Keyfa te ji rê hat? Yaw keyfa jê re nehata, yê çima çepika bixista? Ez gotina te bi şekir dibirim birayê Bozo, belkî ew kubar e, belkî nazik e, belkî naxwazî dilê kesê bihêle. Ha, tu behsa min dikî, kubar e, nazik ez. Xalê Bozo, dîsa xwe li ber baranê şil neke lo, bo Xwedê. Na, na, ji dil bêjim, min pir eciband. Ma te cidî? Demekî behsa min nekirin. Heyfa min. Helbet xeletiyên piçûk hebin jî ne xem e, normal e. Xalek, yanî em baş ne, te me eciband. Baş e, baş. Hûn enerjiya xwe bi tiştê baş xerc Aferin ji we re. Baş o kekê Ekremo, baş o. We sextekariyê nekir. Hûn weke camêran rûniştin û hûn we xebitîn. Aferin. Hema vê carê te gele rast ku ez ê destê te maçî bikim. Ji jinan re îspat bikin. Wellehî tu rast dibêjî. Baş o. Ji xwe ez ê şîvê çêkim, ê li malê jî ez çêdikim, ji min re ferq nake ha. Ez ê jî utiyê bikim, bila Bazo jî dirûnê bike. Zîwe, Firat, hûn jî paqijiyê bikin. Ka ez jî berpirsyarê televîzyonê bim, ma nabe? Na lo, mêsiyo, baqilo, wellahî kê jî çopê birêje. Ka me çi bikin? Hûn, hûn ê çi bikin? Hûn jî ew kê bikin lo. Hûn jî gerek bi kerê tişkî werin ama. Ew jî çixwe qarson in. Bira sifreyê raxin. Eynî ew e. Ê tamam bavo, li gora dilê te çêbû? Erê, bila jin bizanibin em bê wan jî dikarin bikin. Bila bizanibin em bê wan dikarin çara serê xwe binerin. Ev jî îspata wê ye. Em ê goştê canê xwe bixwin lê nanê bi minet em naxwin. Êdî tu pê çi dikî, tu bi kêfa xwe yî. Şagirdê te yê nîvcamêr aha ev e. Bi silametî be kekê Firat. Tu bi xêr hat. Firat, te dî êdî stran mitran tune ye. Qedeh heye, tepsîk heye, çay û qehwe heye ha. Vaye ez çûm. Bila baş bixebite. Nehêle bila bîne xwe ber de ha. Bavo neçi, neçi bavo, min cem va zalima bi tenê nehêle. Kekê Ekremo, kerem ke derbasî vir bibe, hinekî bêhna xwe berde. Ez ê çikolata bidim te ha. Min berdin. Bavo, bavo, ji bo xwe de hema ji bo îro li vir be, ez sûn dixwim sibe ez ê fêrî kar bibim. Yaw çikolataya min kalîte ye ha. Binêre, min tê ji Almanya xopan destê xwe bi taybet ji bo te aniye bi xwe. Yekê de ji ber ku ziwerî bavê derewan bû min bawer nekir lê. Min jî bawer nekir bavo min jî ez niha bawer dikim. 1980 de maye. Wele niha wayê kana xirabûna. Di hemû hêkê dikanê bime hola bira biherin. Apo, qey tu yê êdî pera bidî van berhîngan de ne? Ez ê ji bo ku hurmeta min ji kekê zî we re heye, ez ê tam lîreyekê bidim. Çi ye ya? Tamam. Ez ê pênc lireyê bidim. Dostên hêja, ezîz û gewre. A perê xwe têxin vî kîskê ha. Bila perê kaxitî be ha. Tu zanî zehmet e ji sala 1988 û heta berê were vê salê ha. Pere pere. Fermo dixwazî tiştek bêjî? Te me bir wan rojan rojên xweş bû lîstvarî şanogerî ez ne şanoger im bi rastî lê yani tiştê dest me hat kir me çê kir baş bû ne xirab bû. Baş kir dest baş. Meriv meriv wê atmosferê bijî baş e tiştê xweş e yani. Bêguman, bêguman. Rastî bînerek me tiştek nivîsandiye ez dixwazim wî bixwînim ku re jî bikare bîne ser ekranê Zekî Budak nivîsandiye. Eger ku negihîjin ez dikarim li vir bixwînim ji ber ku min jî pêşiya kekê Mehdî jî heye Mehdî ku hevkarê me ye ku karê teknîkî dike me bi hev re got me got bi rastî ev Ev hêjayê me çi dike ku wisa ciwan dimîne? Kekê kekê Zekî Budax jî nivîsandiye. Bilêr bixwîne bêje hindik mabû ez ji ber kî birevînim saeta te xweş be Ozanê qedir bilind. Wela te ji xortaniya xwe tiştek winda nekiriye ez te pîroz dikim. Spas dikim. Slavê germî jê dişînim. Her bijî bila tenduristî baş bibe yên din jî hebe xweş e lê tu her ciwan dimînî her bijî Sabir. Yani malbata me nek wisa ne belkî tişkî genetik be ya ya din jî meriv gere li jiyanê çavekî xweş lê binêre. Divê ya qedeh nêco be gam meriv alî tije bibîne tişkî dine yanî alî vala bibîne tişkî dine. Ez her tim alî tijî tije dibînim. Alî vala nabînim. Ew jî baş e. Ew jî baş e. Dixwazim pirsek ji te bipirsim û bi rastî jî wext derbas be. Derbas. Bira pir ne zor be ha. Ne ne zor e. Li gor te huner û çanda Kurdan vê gavê li çi astê ye? Wela zor bû ya. Zor bû. Divê ser vê meriv dikare pirtûkên stûr binivîsîne. Dirêj. Lê ez dikarim Te çi qas karî qas kurtasî bêjim. Bi rastî jî yanî gava meriv bêje hunera Kurd hûn zanin Kurdistan bûye çar beş, kirine çar beş yani bi xwe yek e lê sînorên nexwezayî kirine çar beş. Li Bakur hunera muzîka huner û muzîka Kurd cûreyekî din ye, li Başûr cûreyekî din ye, li Rojhilat Rojava cûreyekî din ye. Her parçe di bin bandora em bêjin Dagirkera. Mêtingehkarê xwe de mêtingehkarê xwe de mane bêjî nebêjî. Ê Bakur li di bin tesîra Tirkî de mane, ê Başûr ê Erebî de mane, ê Rojhilat ê Farisî de mane. Bi rastî Farisî û Kurdî dîsa jî nêzî me. Rojava jî Rojava tiştê ez dibînim Rojava muzîka wan çanda wan ê ku herî ku bandora kêm li ser wan çêbûye bi min bi min Rojava ye. Muzîka wan resen e yanî gorî xwe ye. Yani ê din jî resen miheqeq e. Lê ê wan hinkî zêdetir resen e. û tiştê min dît. Yani bandora erebî tune. Helbestvan heye miheqeq ne qasî perçê dinê ne. Ah okey nekî guşt okey nekî rast. Yani tu bêjî nebêjî tu ziman û tu muzîk 100% ne saf e yani. Miheqeq bandor li ser heye. Hemû netew wisa ne. Lê ya rastî meriv çiqas bikaribe xwe biparêze ew baş e. Lê ev nayê wê maneyê ku. Meriv hema tenê dê xwe de bimîne û nav xwe de xwe çawa bipijîne û xwe venebe derva dinyayê ev ne rast e. Lê divê disa jî muzîka kurdî ya resen ya jî muzîka her netewî cudetiya ku heye em bêjin gava muzîka yûnaniya tu guhdar dikî tu gotinê wî guhdar nekî jî ew buzûqiya wan gava lê te dihat ve muzîka yûnaniya ye. Şeklekî wî heye, tarzekî wî heye, şêwazekî wî heye. Ê kurd jî wisa, ê kurda jî wisa ne. Lê ê kurda mixabin ji ber ku ne dewlet in zêdetir zêdetirîn bandorên ê din ên li ser wan çêbûne. Lê ê ku xwe parastine jî hene bi rastî. Divê meriv hewl bide û muzîka xwe klasîk biparêze lê ê nûjen jî çêke. Ê nûjen çêke, sentezê çêke lê lê ku bingeha te netewî, bingeha te muzîk ya netewî ya resen ne xurt be, senteza tu çêkî jî ne nabe sentez dibe teqlîd. Ji ber vê divê bingeha meriv xurt be gelek. Ew cudabûn heye rast e divê mirov cudabûnê. Lê asta muzîkê pêş ve diçe ê baş yanê xirab jî yanê ji xwe ê baş mayînde dimînin. Ê xirab jî wextê de hinda dibin yanî rast. Belê. Kekê Enwer Karahan. Belê. Şîrovekî Belê kam bixwînî çi nivîsandiye? Silav Evîn Xan. Xwazî tu bixwîne? Silav Evîn Xan Sebahattin Xoca yek ji wan hunermendan e ku li ber bayê demê neketiye û teslîmî desthilata nebûye û li ser axa li ser a xwe maye, loma jî divê qedrê wî bête zanîn. Yanî Enwer bi rastî jî te min hestiyar kir, zor spas dikim. Ev gelek ev gotinê te ji bo min gelek gelek bi qedr û bi hest bû ez bêjim spas. Ermê. Kekê Enwer ez jî gelek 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 li li gor gotinên te me bi rastî jî hêja Sebahattin cuda ye ji ber ku wisa serî heta niha de bi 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 kurdewariya xwe em bêjin xwe parastiye û her berdewam kiriye ciyek em bêjin welat jî be bin bandorê de dedî piranî hevalên te hemû em bêjin bar kirine Ewropayê ciyê din lê tu li welat te kedên xwe bi sedê sed bi rastî jî bi cî haniye ez wisa bêjim û tînî jî hê berdewamî bi rastî jî. Bi rastî jî ez vê bêjim gava te got bernameyekê em ê çêkin cara yekemîn yanî min tişkî wiha nedihesiband bi rastî jî we gelek amadekarî kiriye ez spasî spasdar im ji bo Çarpel Medyayê Çarpel TV û ji bo te jî Evîn Xan. Ez spas dikim û dawiyê de bêjim em kekê Enwer jî benda wî jî bila ew jî beşdarê bernameyê be bê helbestên xwe ji me re bixwîne hêvîdar im em rojekî bernameyek ji bo cenabê wî jî pêşkêş bikin. Silavên xwe jê re bişênin. Hêja can bi rastî saet wisa zû derbas be em bêjin dem wisa zû derbas be me saetek borand tu newestiyayî ne wisa? Aa saetek derbas bû. Ma qet haylê nebû me yani. Ev çax xweş derbas bûye. Xweş derbas be li gor gelek. Dilê me derbas bûye. Ku me haylê nebûye ku ça wext derbas bûye. Belê. Em ê ji berdewam in tu newestiyayî ne wisa? Na, ez newestiyam. Ez zanim ku tu bi rastî ev jî heye. Min min duh ji hêja re got min got zû razê sibê bername heye ez wisa saetekî da te bernadim. Wî got sibê zû heyfevînek min heye digel Kurdistan. Kurdistan 24. Belê, belê. Ew jî gelek baş e. Hêvîdar im bi dilê te derbas bû hevpeyvîn. Na na ji xwe hevpeyvîneke kurt bû. Lê ew hevpeyvîn ne muhîm e, wext hindik bû lê ya muhîm serê sibê zû ez rabûm mesele bû. Em xwest ez baş razêm dereng. Lewra erê erê. Lê na na baştir xweş derbas bû ez ana jî baş im. Em tu nexweş jî bî ez wîya jî dizanim û min ji te re jî got jî min got ku tu nexweş bî em betal bikin te got ne em betal nakin. Gelek gelek spas dikim bi rastî. Tu niha biçek bêhna xwe de em dîsa klîbekî te nê wisa nû ye ew jî nû ye em wî jî bilav bikin. Hêdî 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 meşe. Piştî klîbê em ê behsa wê bikin. Baş ser serê min. Fermî. Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te. Heyla tironahiya çavê min Were maçkî bide min Heyla tironahiya çavê min Weyla qîzik emrê min Tu her du quweta canê min Weyla qîzik emrê min Tu her du quweta canê min Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te. Bejna binim ser seray Me dîtiyek miskin erdayê Bejna binim ser seray Me dîtiyek miskin erdayê Ey pêra ketme belayê Bê wê sebra min qet nayê Pêra ketim belayê Bê wê sebra min qet nayê Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Bejna teyl serbana Hêdî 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 meşaya Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te Ez qurbana bejna te Ez aşiqê her du çavên te. Dengê min tê ya na? Belê belê. Li ba min cemidî. Carna wisa dibe gava ku gava ku link video video tên weşandin wisa dicemide lê her tişt baş e. Baş. Baş. Tu dizanî bînerekî me dixwaze ku em piçekî jî li ser qala vî mijarê bikin ew mijarê ku ev ku stranbêjên ku bi bingeha xwe kokê xwe Kurd in lê bûne stranbêjên Tirkan û her wiha gelek gelek stranên me dizîne û wergera me bi Tirkî û wisa bi deng bûne yanî serkeftine mixabin. Lê lê yên wek te jî yek tu jî yek ji wan î ku te dîsa wan stranan hilbijartiye û dîsa ku tu dixwazî bikî bi eslê xwe resenê xwe dixwazî wî mijarê dîsa vekin em dixwazin gotar bikin. Mijar gelek dirêj e. Her kes zane ku gava welatê merva tune be, dezgehên merva tune be, mixabin mêtingehkar çanda te jî, muzîka te jî, zimanê te jî didizin heta dikin malê xwe. Lê piştî ku pêvajoyek dinê em bêjin milet êdî bi xwe dihese û teknolojî pêş ve diçe hêdî hêdî milet lê hay dibe ku ha van strana hene ya divê tirkî bû lê van kurdiya wî jî heye gelo kîjan rast e falan. Lê ew çi ye divê belge lazim. Mînak em bêjin ana stranek min xwend hêdî hêdî meşiya yar behsê xwe kurdî ye Seîd Axayê Cizirî zû ve xwendiye belkî 70 sal 80 sal berê belkî sed xwendiye biborin. Ja got Tirkî gotine az xandu bayram ola falan filan. Hunermendê ku bi eslê xwe Kurd wergerandine Tirkî, gotinên Tirkî lê siwar kirine. Mînak pir in, ez naxwazim bêjim hemû vê derê. Çi ye? Ji ber berjewendiyê xwe, ji ber navdar bibin, tiştê hazir dîtine yanî beran hazir amade xezînekî dîtine divê ji xwe kes nizane vana ê kê ne. Ka em em stranê em gotinê tirkî lê siwar bikin em bêjin ê min in. Û dizî ne. Wek dizî yanî resmen dizî ne yanî. Ev yek çi ne kesatiya kesayetiya wan kêm e, hişmendiya wan tevlî hev e. Tenê pere ye, dîn dîn û îmanê wan tenê pere ye, ez wisa bêjim. Yanî pere ye, hinek tiştê din e, hinek dixwazin li ber dewletê xwe şêrîn bikin. Gelek ew hene yanî. Lê bi rastî jî wek berînin e, wek te gotî wek berînin e. Bi rastî yanî em bêjin rast e ji xwe dijminê me her tim kifş bûne. Kifş in. Lê ku Kurd Kurdên ku ji dijminatî ji Kurdan re dikin êdî nikarin êdî nikarin bi rastî êdî ew çû ew ew dem derbas bû. Kurmê darê ne ji darê ve dar narize yanî. Bi rastî jî mêtingehkar jî gava dixwazin tişkî hilweşînin ew bi xwe nakin. Bi destê wan bi de ew dikin yê ku dipelçiqin yê ku di bin dest de ne ji wê derê ji xwe re hinekan peyda dikin bi destê wan çê dikin ji ber ku bi destê wan çê dikin rehettir e yanî hêsantir e. Tu bixwazî civatekî xirab bikî gava tu ji derve çêkî dinya wê bêje gava tu çima wiha dikî. Lê gava em bêjin mînak Kurd bi destê xwe çêkin, Kurd bi wan ji xwe ew bi xwe çêdikin demek tişkî zanin yanî ber çavê kesî nayê yanî. Mînak pir in min nikare bêje yanî. Rast. Tu rast dibêjî. Hêvîdarim ku bînerên me vî mijarê baş têgihiştin, guhdarî kirin. Car Bi rastî ez naxwazim te biwestînim, ez zanim tu nexweşî û tu sibê zû rabûyî. Gava ez nexweş bim ji strana dibêjim ez baş dibêjim. Baş dibim. Baş e, ew çax em guhdarî strana bikin. Fermo. Ez dixwazim strana kî xwe bêjim. Min zû ve 20 sal berê min çêkiribû. Fermo. Dewre min ne baş be jî em em strana bêjin. Bijî. Xedar bûye. Kulîlka baxê min çirmisiye. Evîna dilê min xedar bûye. Kulîlka baxê min çirmisiye. Yara min ji min dûr ketiye. Yara min ji min dûr ketiye. Carek were tu li min bipirse. Carek were tu li min bipirse. Min ji min dibe wan awirên te, dîn dibim ji bona keziyên te. Min ji min dibin wan awirên te, dîn dibim ji bona keziyên te. Nexweş im ji ber derd û kulên te. Nexweş im ji ber derd û kulên te. Carek were tu li min bipirse. Carek were tu li min bipirse. Hasreta te dilim daşadaye, bêhna te wek rihan û gulaye. Hasreta te dilim daşadaye, bêhna te wek rihan û gulaye. Evîna te min xist van derdaye. Evîna te min xist van derdaye. Carek were tu li min bipirse. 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 Ev besta min a yekemîn e. Min cara yekemîn bestê çêkiribû, min albûma xwe de xwendibû. Gelek kevn e. Min xwest Çend ez bestê bêjim. te? Heta niha çend bestê te hene? Wale bestê min ez nizanim, min pir zêde çê nekirine Ew qas. rastî. Lê ya, ya, na, na, ya rastî min xwest ez stranên Kurdî ya resen şîrove bikim. Carna jî xwe ê xwe çêkim. Carna jî, carna jî ê xwe çêkim. Erê çima na? Pir baş e, pir baş e. Spas. Yek de jî guhdar bikin. Baş e. Em ew çax Yani jî binerek, tehsîl da- mamê min, mamê min heye Berzan dibêje He. bila çime Mûşê bêje, nizanim repertuara te de heye ya. Çawa tene? Albûma min a Okey. albûma min a seyemîn de min xwendibû. Me, gerem min bixwînin. Erê ew jî sad bije, bije divê bixwîne, lazim e bixwîne. Berî wî, piçekî serbest dize ew jî serhelê. Nozdeh terayê Dehê nozdeh terayê. Wezê qevde gul û çîçek biçine we ji hespê terayê Dehê we ji hespê terayê. Can can can. Tenê were kavê dersan guna me birevîne Tenê min bejine ferayê Dehê canê xwe rayê De xirabo xirabo De xirabo lawo. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî Dê asê asê asê. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî Dê asê asê asê. Sa muxtir oda keşîş jî terûbiye Sedqey ferde tewlêlê Serbar binbar hermiye Qelendê yarê qelendê rindê Qelendê besê sedmiye Qelendê yarê qelendê rindê Qelendê besê sedmiye. Oda keşîş baxçê muxtir tijî tir tirî wî dare Sedqey terde tewlêlê Serbar binbar henare Qelendê yarê qelendê rindê Qelendê besê sedkare Qelendê yarê qelendê rindê Qelendê besê sedkare Çûme Mûşê Mûşa şewtî Lê asê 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 Çûme Mûşê. Ay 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 Hawar gulê gulaze Ay gulê gulaze yek şevdü şevsê şeve çarşeve Aliyê me be Ay gulê gulaze yek şevdü şevsê şeve çarşeve Aliyê me be Af qeyrat seqerî yek şevdü şevsê şeve çarşeve Aliyê me be Af qeyrat seqerî yek şevdü şevsê şeve çarşeve Aliyê me be. Şev sêşev e çarşev e aliyê me be Hay gulê bê me ferê yek şev di Şev sêşev e çarşev e aliyê me be Nav qeyra tu bisporî yek şev di Şev sêşev e çarşev e aliyê me be Nav qeyra tu bisporî yek şev di Şev sêşev e çarşev e aliyê me be Nalbendo nala çike nalbendo Nalbendo nala çike solbendo Serê nalê Sidrîko nalbendo Serê nalê Sidrîko solbendo Parkiz bû îsal dîko nalbendo Parkiz bû îsal dîko solbendo. Ay nalbendo wa du berî da nalbendo Nalbendo wa du berî da solbendo Ketme xêra Xwedê da nalbendo Ketme xêra Xwedê da solbendo Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînîş her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînîş her du dila ho yeman delalê. Ay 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 ay. Ay gulê gula zerê yek şev di şev sêşev e çarşev e aliyê me be Ay gulê gula zerê yek şev di şev sêşev e çarşev e aliyê me be Nav qeyra tu bisporî yek şev di şev sêşev e çarşev e aliyê me be Nav qeyra tu bisporî yek şev di şev sêşev e çarşev e aliyê me be. Okay, okay. Ez naxwazim te biwestînim lê du sê kesan nivîsandiye kekê Qudrettîn jî heye. Ew jî kekê te ye, kekê me ye. Kekê min e. Kekê min e. Erê kekê me hemûyan e jî Bêrîvanê xwestiye. Ya Bêrîvanê. Baş e. Em qet nesekinin. Wisa wisa coş bûne zanî bîne. Çima çima stranê zor e dixwazim. Nizanim. Em jî bipirsin çima. Stranekî Tahsin Taha bi rastî di rêze de min dixwest ez stranekî Tahsin Taha bêjim ve bîneran xwestiye ez wê bêjim. Ku tu rat em yekî tisa bêjin. Baş, ser serê. Bêrîvanê malwêranê Şirînê wey bê xwedanê Bêrîvanê malwêranê Şirînê wey bê xwedanê Erka te ji bo çi vala ye Meşka te ji bo çi qetiya ye Erka te ji bo çi vala ye Meşka te ji bo çi qetiya ye Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê xwedanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bê xwedanê. Beriyê bêje beriya esmer û can û. Berî bêje beriya esmer û can û zeriya ezîkew bihar bêtin ew bihara ez bizitin ezîkew bihar bêtin ew bihara ez dizitin Bêrîvanê malwêranê. Beriyê qêr kestrana date negirit êş û jana. Beriyê qêr kestrana date negirit êş û jana. Em ji birsî qet namirin, em ji tirsê qayîmtirin. Em ji birsî qet namirin, em ji tirsê qayîmtirin. Bêrîvanê malwêranê, bêrîvanê malwêranê, şirînê wey bê xudanê. Bêrîvanê malwêranê, şirînê wey bê xudanê. Terka te ji bo çi valaye, meşka te ji bo çi qetiyaye. Bêrîvanê malwêranê, şirînê wey bê xudanê. Her bijî. Her bijî bi rast. Gelek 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 xweş bû û ez dizanim çima kekê Qutbedîn bi taybet vî stranê xwest. Ji ber ku navê dayika we Bêrîvan e. Bêrîvan e, rast e. Belê wisa nivîsandiye. Belê. Fermo. Dostat li dinêrî ka tu kîjan stranê bêjî yan ez ez çawa tê Hûn zanin çawa dixwazin. Erê hinek hinek erê hinek piçekê em ser vî mijarê dîsa bisekinin. Tu vî gavê bi çi mijûlî? Em bêjin tu çiyekî stran dibêjî yan erê pandemî heye, korona heye lê karê te çawa derbas be? Em piçekî ser wî mijar jî bisekinin. Ferim. Bi rastî di vê pêvajoya pandemiyê de ne tenê ez gerek muzîkjen bê kar in. Ji ber ku Cihê ku lê muzîk çêdikin hemû girtî ne. Em jî di vê pêvajoyê de em jî nikarin derkevin ser dikê bername çêkin. Lê di vê navberê de em çûn TRT Kurdî gazî me kir yanî xwest bernameyekî çêkin. Ez û du hevalan em sê kes me 13 beş Bernama muzîkê çêkir, sohbet û muzîk bi rastî jî gelek xweş derbas bû. Gelek jî hat ecibandin ji aliyê rêveberiyên TRT Kurdî. 13 beş me kişand em hatin malê ji Îstenbol di nêz de bi texmîna min destpêka Remezanê de rojê de wê dest pê bike. Heftê carekî navê bernamê Stranên şevê ye ku neguherînin anha wisa ye dibe ku biguhere jî. Me em çû ew ji bo me wek nefesekî bû. Me karê muzîkê çêkir. Me sêzde beş kişand em hatin lê gelek ecibandine ya min wan gotina wan wê ev bername bidome. Demek nêz de ku biweşînin paşê em bêjin heşt neh beşa piştî wî em ê disa herin ku pîlan neguhere em ê disa herin disa 13 beşa bikişînin werin. Ku ji xwe roja wî saeta wî kifş bû em ê belav bikin di nav sosyal medyayê de, medya civakî de û her kes pê bihese. Ev e o Lê wek din tu tu weşan yani em bêjin bernameyê zindî mamoste me mamoste me tu zanî lê mamoste tu qedam ciyekî me heye qedand Erê. Ciyekî me heye li Diyarbekir wek restorantekî. Erê. Lê ev girtiyana Ha girtiye. Heftê carekî min muzîk li wir çêdikir. Navê wî Îkîtek e. Yani nav wisa bû min dewste min neguherand wisa ma. Çi baş e xweş e kesên ku tê wê derê kesên xwe dizanin malbatên jin Kurd in yani ew ê ku tên guhdarî te dikin Kurd in. Yani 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 Kurd in yani Diyarbekir başka kê hebe. Lê diyar ê Tirk jî tên bi rastî na na ê Tirk jî tên. Lê lê em bêjin wisa malbatî tên Kurd in. Malbatî jî tên tane serê xwe jî tên yani cîkî malbat ya jin tane serê xwe jî tên dikarin rûnên cîkî em bêjin rehet e yani cîkî modern e. Yekê Mehdî nivîsandiye dibêje navê cihê binivîsîne noşî can be ne got. Te got çi? İki tek yani berê wisa bû min jî neguhart ji ber wî gava min dewistem neguhart wisa bû noşî can be jî xweş e bi rastî jî xweş e ez wîya nefikirîm qet ji ber ku ew nav hatibû naskirinê min nexwest ez biguherînim. Rast e. Rast e. Lê min û kekê Mehdî me peyman daye gava ku pandemî û ev korona morona bixede em ê yekser bêne li wir û em ê guhdarî te bikin zindî. Divê ev Hûn her ez ê kêfxweş bim. Spas dikim. Nizam wext çawa bûye wextê me heye tune dixwazim stranekî Tehsîn Ferdi ser Ne ne ji xwe êdî em ê guhdarî stranê te bikin. Êdî qediya êdî vîdeo tune klîp tune. Em ê guhdarî te bikin fermo. Baş e. Eman, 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 zalim eman. Ewan dila bote bila Ewan dila bote bila Halil seri bi aqla Halil seri bi aqla Eman, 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 zalim eman. Her du dila gotî bila Her du dila gotî bila Em ketine dawa kula. Em ketine behra kula. Eman, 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 zalim eman. Ev jî Tahsîn Taha bû. Di vê navberê de min bi nivîs dîtin silavê xwe ji we re dişînim, ji min re silav şandine. Yek ji wan jî birê min ji Almanya Samiye Qiyas. Ez çavî maçî dikim û yê ji hevalê din re jî ez silavê xwe dişînim. Ez dixwazim yekê tişta bêjim. Xiyas ku dê deng û saet xweş kekê min, ez çavê te re dinîsim. Dilberek min dî di xew de, dêm wekî bedera şefeq da, ez kirim dîwan û sewda, ma gelo derman heye? Çi ye ya? Helbesta Mele Ebdulayê Teraşî û muzîk Şêrzad Efrînî ez ez çavî û radnîsim li Swêd dijî em me hevdu nas kiribû li sempozyuma Mehmet Şêxo da. Gelek ew jî serkeftî ye. Gewre min ew bû ez hinkî şil bikim. Berzan spas. Em ya bixwînin. Helbestek wek dîwan dibe dîwan. Dilberek min dî di xew de, dêm wekî bedera şefeq da. Dilberek min dî di xew de, dêm wekî bedera şefeq da. Ez kirim dîwan sewda, ma gelo derman heye? Ez kirim dîwan û sewda, ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Demekî bedra hîlal e, şoleye ji husn û cemal e. Demekî bedra hîlal e, şoleye ji husn û cemal e. Nazarek bo min helal e, min diye fetwa ecem. Nazdarek bo min helal e, min diye fetwa ecem. Dilberek min dî di xew de, dêm wekî bedera şefeq da. Ez kirim dîwan û sewda, ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Nazdarek da min hebîbê, kuştime bi tîra reqîbê. Nazdarek da min hebîbê, kuştime bi tîra reqîbê. Weyla halê min xerîbê, rûreş û şermende me. Weyla halê min xerîbê, rûreş û şermende me. Dilberek min dî di xew de, dêm wekî bedera şefeq da. Ez kirim dîwan û sewda, ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Ma gelo derman heye? Rûreş. Dûrim ji babê, suhtime bi meslê kebabê. Rûreşim dûrim ji babê, suhtime bi meslê kebabê. Ray li min halê min qenabê, emr û fermana te ye. Ray li halê min qenabê, emr û fermana te ye. Berek min dî di xew de, bêm wekî bedera şefeqta. Ez kirim dîwan sewda, ma gelo derman heye, ma gelo derman heye, ma gelo derman heye. Ma gelo derman heye. Em biqedin hêdî Diyana. Na, na. Bîner belkî eciz bin, belkî xewa wan hat. Bîner eciz nebû, taze hatine dibêjin em vî gudarî bikin, em vî gudarî bikin. Yanî ez te ji te re bêjim, ji bo min ferq nake, ez tenê dihêlim hêviya te ve. Bi rastî tu westiyayî, tu nexweş î. Li gor min be em ê berdewam bikin, li gor te dikarin biqedînin. Biryar. Ew çax em di sê heba wê jî bêjin biqedînin, baş e? Erê taze em gudarî Ez em germ bûm. Dem baş e. Nizanim bilêr çawan in. Ew çax ez stranekî koma hatan bêjim. Ez her cure muzika Kurdî dibêjim. Ew raq hele ez gorî ez ê li gorî şêwaza xwe şêwe bikim. Were sînê lê ez heyrana çavê te me ey lê sînê. Were sînê lê ez birîndarê bejna te me heyra min ê. Tu kibarî lê mîna kevoka cîn û qerqaş robarê hewê. Tu bedewî lê mîna kulîlka nava çîmanê eşîretê. Dê hebîne mîna ziyaretê navê sînê sînemê. Tu bedewa nava şîrê, tu bedewa nava şîrê. Birîndar me ez mîna teyrê nav esmanê Kurdistanê. Were sînê lê birîndarê xwe bibîne heyra min ê. Bi bizan bez tu jar bîr nakim navê sînê û barê dinê. Birîndar im ez. Were sînê, were sînê, were sînê. Dihebînim mîna ziyaretê navê sînê, sînemê. Dibe dewa nave şîrê, dibe dewa nave şîrê, sînemê. Dibe dewa nave şîrê, dibe dewa nave şîrê. Dengê min tê ya na? Çawa nayê, çawa nayê? Dem qey? Sekinîm. Aha, ana hat deng. Dengê min tê ya na? Deng tê, deng xwe gelek xweş tê, gelek baş tê. Bi rastî min wî yekem car sala çend bû? 92, 93 ji Kerem Gerdenzerî wî stranê bihîst, stranê wî ye. Û te jî got, te pir bi awaz, awazekî yanî deng nayê? Deng nayê? Deng çi bû? Ê nû hat. Ana tamam hat tamam. Yani ez okey ez serî de bêjim ew çax. Min tamam. Tiştî min strana qedar tiştek te got min nebîst. Okey niha deng tê baş e. Eh baş e. Hmm. Min got. Ev strana Kerem Gerdenzerî ye. Min ji wî sala 91 92 bû ev zanim 92 93. Min guhdar kiribû, wî çaxê min guhdar kiribû, niha jî ez guhdarê wî dikim û silavê xwe jî gelek jê re dişênim. Te jî vê stranê got. Te bi awayekî cuda got lê bi tam got, bi xweş got. Gelek gelek spas dikim bi rastî. Gelek xweş bû. Xweşa min gelek çû. Divê her hunermend gelek li gora tama xwe bêje, ne? Bêguman, bêguman. Bêguman. Teqlîd neke. Na, rast e, rast e. Berdewam? Bihiştiye hêviya te ve ku tu bêjî ev êdî em biqedînin em ê biqedînin. Ez ê stranên xwe disa bêjim cara yekem e hûn ê bibîzin yê bînerên Çarpel TV'yê. Ew jî besta min e gotin Cano Şakir e me vê jî çê kiriye me tomar kiriye lê me hê neweşandiye. Yani. Bijî spas yekem car ku tu li vir dibêjî. Fermo. Beriya wî ji bavê Felek Ehmeşoxo tişkî bêjim hêja. Ay lê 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 Ê naz ê nazdarê Ê ser mezin aqil kêmê Beypina welatê Diyarbekir hên kaya welatê Mûşê Sozdara min î wî zemanê êmo. Ay lê lê mê bê bavê wez ê biyarim te paş ew dî diketim dî li vê kutlê biya. Min dî sê zeviyê mala kalo dat û dimeşiya û meşê van keçika nebû. Meşê qaymeqama hekima ji weşeyê mê. Dengê van bêbava nebû dengê naqosa mifrediya. Ne bêhna van keçika nebû bîna Misto Emerê şûşê qolana bi ser kambaxê gundê me fûriya û hevalo girno. Bo bejna ê Mihamed Tekrihan belê çêm xeşim im zaro me nizanim ji kişan lez bê me êmê. 40 sal dînê ez li pey te me lê dînê li benda hatina te me. 40 sal dînê ez li pey te me lê dînê li benda hatina te me. Min barê evîna 40 û çend salan pişta quzbûyî siwar kiriye. Min barê evîna 40 û çend salan li dilê westiyayî siwar kiriye. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan 40 sal dînê ez li pey te me. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan lê dînê li benda hatina te me. Şevên westiyayî û rojên kambax di bêrîkirinê de derbas dikim. Şevên westiyayî û rojên kambax di bêrîkirinê de derbas dikim. Şopa destên te li ser singa xwe bi delalî li hev dicivînim. Şopa destê te li ser singa xwe bi delalî li hev dicivînim. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan lê dînê li benda hatina te me. 40 bihar 40 havîn payîz zivistan 40 sal in dînê ez li pey te me. Belê. Ez jî besta min a nû bû û carekî yekem bînerên çarpel medya dibîze. Li erê min TRT Kurdî de ez xwend lê hey wana neweşandine ji ber ku çerek weke we we dît yanî. Ez nizanim çi bêjim. Em bi stranekî bêje kerem ke tu çi dixwazî bêje? Ez dikarim te heta sibê du sibe sê sibe guhdar bikim. Ez wisa bêjim. Yani naxwazim ku qet biqede bi rastî. Berdewam bike. Eger binêr ez dîsa bêjim. Wextê derbas bû? Wext ez êdî wextê nafikirim. Ez li te difikirim ku tu westiyayî. Em ê dîsa bernameyekê çêkin nabe. Lê ku tu newestiyayî em berdewam bikin bi rastî. Ez naxwazim. Divê her tişt tamê de xweş e. Rast ez jî dixwazim dixwazim bêjim lê bira bînêr. Kekê Mehdî dinivîsîne dibêje wext bê sînor e. Kekê Mehdî. Ez zan bê sînor. Dibêje wext bê sînor e. Û dibêje eger bixwaze eger bikare sebel xayr xeyre çi erebiye ez dikarim bêjim çi ew strana Milay Milay Cizîrî heye ku dibêje sebahul xeyr. Bawer bike ez dikarim. Ew di repertuara min de tune. Ew tune, okey. Fer. Divê weka wî em bêjin dişibe wî me got em stranekî ji Selah Osê bêjin. Ev jî Sebah el Xeyr bi ya min ji vê stranê bandor stendiye. Yani pir dişibe hev lê Selah Osê ev kevintir e nizanim ez xeletiya nekim ev stran ji Sebah el Xeyr kevintir e yanî beste wê. Belê belê. Em ê bêjin. Fermo. Silavên te gihane min li ser sera û li ser çawa ew mektûba te giha min li ser sera û her du çawa silavên te gihane min li ser sera û li ser çawa ew mektûba te giha min li ser sera û her du çawa. Mektûba te min xwendî, min rengê te tê de dîtî, bê te ez ê bimirim bê xwedî, li dilê min maye bi te va. Ew mektûba te min xwendî, min rengê te tê de dîtî, bê te ez ê bimirim bê xwedî, li dilê min maye bi te va. Ez her dem ez mirî me, bê dost û yar û xwedî me, ji te pêva min dil nîne, bîra min û hemû gava. Bê ez her dem ez mirî me, bê dost û yar û xwedî me, ji te pêva min dil nîne, bîra min î hemû gava. Heta ku min tu nas kirî, nîvê emrê min bihurî, canê xweş ter dikim gorî, sonda min wan her du çavan. Heta ku min tu nas kirî, nîvê emrê min bihurî, canê xweş ter dikim gorî, sonda min wan her du çavan. Silavên te gihane min li ser sera û li ser çawa. Ew mektûba te giha min li ser sera û her du çava silavê te gihane min li ser sera û li ser çava ew mektûba te giha min li ser sera û her du çava. Bi rastî. Matî me ez têr nabim. Ez ez min vê zanî ku ez têr nabim bi rastî. Û lê lê em te jî newestînin êdî bi rastî. Lê ez dîsa jî peymanek ji te dixwazim ku em bernamek dîsa çêkin bi hev re piştê ku wisa hemû te dî niha pêşerojê de te bi xwe got ku klîbên te wê êdî hêdî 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 derbiçin û bên weşandin. Kekê Xiyasefî çi nivîsandiye? Kekê min min îro hê dest pê kir te guhdar bikim. Şev hê ciwan e. Ji kerema xwe re bernameyê xwe hinek bidomîne. Wala kekê Xiyasefî ez dixwazim bidomînim lê ez naxwazim. Na bi rastî ez jî dixwazim ez Ez naxwazim bîneran eciz bikim yan belkî baş em ê bidomin ê bixwaze bire temaşe Ew ku bixwaze bila gel me bibe ew ku naxwaze bila xatirê xwe bixwaze ez ez çi bêjim bi rastî ez ez têr nabim. Ez wisa bêjim. Wek kekê Xiyasetîn ez bêjim şev ciwan e. Baş e Xiyas sen te razî Em ê bidomînin. Çiçekê çiçekê Mazdarê çiçekê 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 Nazdarê çiçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çîçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çîçekê Xwezî tu dokmam ba ez te re pismam bam Gula baxê min ba bilbil û şîlan ba Xwezî tu dotmam ba ez te re pismam bam Gula baxê min ba nêrgiz û şîlan ba Çiçekê çîçekê nazdarê çîçekê Çiçekê çîçekê nazdarê çîçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çîçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çîçekê. Qurbana wê bejnê ew xalan gerdenê li min xweş ke jiyanê nêrgiz û rêhanê. Ez qurbana bejnê ew xalan gerdenê li min xweş ke jiyanê nêrgiz û rêhanê. Çiçekê çiçekê nazdarê çiçekê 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 nazdarê çiçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çiçekê Nesîbê me nebû negiyan hev çiçekê. Êdî aqil te da min jî belaviye bi rastî. Baş e. Em ê stengê disa bêjin. Eger tiştê dixwazî pirsî bipirse ya jî daxwazên bînerin hebe bêje. Em binêrin. Daxwaz hene. Zû zû bikin ku daxwaz hene zû zû bikin kê aport pêk neçe. Em îdare bikin biya xwedê. Stranekî aram em bêjin. Stranekî aram em pêşkêşî bîneran bikin. Baş e, fermo. Diyarî wan be. Rêya Kobanê dar e, tim were xware xware, qelem dê keşka delal li ser pişta min bare. Rêya Kobanê dar e, tim were xware xware, qelemê keşka delal li ser pişta min xware. Pişe malê xendeke feqîrê derî li veke keçik diçe Kaniyê bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeke feqîrê derî lê veke keçik diçe ber derî gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê kundir e, çelen keçika xidir e, por sorê gewra ketiye, hiş û aqil li wir e. Pêşiya malê kundir e, çelen keçika xidir e, por sorê gewra ketiye, hiş û aqil li wir e. Pêşiya malê xendek e, feqîrê derî lê veke, keçik diçe ber derî bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendek e, feqîrê derî lê veke, keçik diçe ganiyê bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê bi genim e, paleyê herûm û gurm e, çelenga min derbas bû, xirxala xirme xirme. Pêşiya malê bi genim e, paleyê herûm û gurm e, çelenga min derbas bû, xirxalan xirme xirme. Pêşiya malê xembeke feqîre derî lê veke keçik diçe kaniyê bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xembeke feqîre derî lê veke keçik diçe cîranan gotina bavê xwe nake. Belê. Gelek xweş bû, gelek xweş bû. Ez hem guhdarî te dikim dil û can hem jî kenan mirim ji ber ku kekê Mehdî dinivîsîne dibêje malbata min ya min yê yê te û kekê Mehdî tijî bûne li vir vê gavê. Yani em êdî bûne Malbata te û a Mehdî, a Mehdî. Malbatê te jî û ya min jî û ya kekê Mehdî jî. Erê em kom bûne niha li vir. Ji xeynî malbatê me kes tune ew ça. Ew ew ne baş bû. Ev rastî ew jî xweş e. Xwest baş e okey ez binêr hay hay jê heye min qet stran ji te nexwest. Divê ez jî yekê ji te bixwazim. Repertuara min hebe min bêje ser çawa. Aydil. Ya Aram? Erê. Awuz ne va? Aydil. Wê ne? Ya tenê hiştim. Belê belê ew. Eger ku tu bikarî. Aydın Aydın El xirabiyadî. Lolo lauko Lolo kurkuy. Hali tene hale Muterdidla Xirabe Mebeçare. Ez birîndar im, aman aman. Vegidyanî van çolay. Ez birîndar im, kurdinalim, aman aman. Ji kesebê tu here doktorkî bîne ji Beyrûdê ji Helebê. Ji bextê te hekîmo derman bikî serê sibê. Aydın, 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 dil xirabiyadê. Xulam çavê reşfelek eşqa keşka gundî me. Xulam çavê reşfelek eşqa keşka gundî me. Be yar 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 de yar yar Me te xewka min nayê de yar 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 de yar yar Me te Te xewka min nayê. Ser bizere deli Delali ser bizere Umri ser bizere deli Sindergaha bajere Umri ser bizere deli Sindergaha bajere Ulam çavi reşfelek Umri. didin mêre Xulam çavê reş belek Umrîkê didin mêre De yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar. Bê te xelka min nayê. Sebra min nayê. Elî Xan bi rastî kî bernameyeke xweş bû. Ez hêvîdar im bîner jî hûn jî we kêf jê stendibe. Gelek, gelek. Hêvî hêvî em werin dawiya bernameya xwe em em bêjin bêjin û bi stranekî em biqedînin. Belê. Gotinê xwe nî dawî bike. Ez serî de dixwazim spasdariya xwe ji Çarpar Medyayê re ji tîma wan re yê ku keda wan di vê bernameyê de derast be ez spasiya xwe pêşkeş dikim. Bi rastî gelekî bernameyek xweş bû min kêf jê stand, min zevk jê stand. Ez ê kêfxweş bûm, gelek xweş amade kirine û spas ji bo te jî Evîn Xan ji bo moderatiya te, pêşkeşvaniya te. Xweş bû bi rastî divê kurt û kurmancî xweş bû. Tu tu dixwazî bêje. Bi rastî jî ez jî gelek gelek kêfxweş bûm û erê çend caran min xwest ku tu bî mêvan îro bû em bêjin nesîb û gelek erê gelek xweş bû ez zanim ku te pêvajoyekî nexweş derbas kiribû nexweşiyê û belê lê gelek gelek kêfxweş im bi naskirina te ye û bi rastî jî bername gelek xweş bû du saet 35 deqe derbas bû min nezanî çawa yanî ez xwe jî nav hunerê de me ez bi xwe gelek ji muzîkê tê digihim guhê min gelek baş e dizanim kî çawa çawa çi dike yanî tu hunermendek wisa yî ku ez dikarim heta heta sibê guhdarî te bikim bi rastî qet nawastim jî guhê min jî nayşe mejiyê min jî nayşe serê min jî nayşe aram dibim bi rastî û ez bêguman min kekê Mehdî re jî dîsa nivîsand min got nêzîktirîn kat gava ku pandemî qediya derî vebû ez ez ê riya min wê bikeve Diyarbekirê Amedê ez dixwazim zindî jî guhdar bikim dengê cenabê te. Gelek gelek spas dikim ez zanim gelek îro bi taybet gelek te karekî bi rastî jî dijwar kiriye hem bi hevpeyvînê digel Kurdistan 24 û digel me bûyî gelek spas dikim. Û stranên bijî û ez dixwazim dîsa bername bi te re çêkim rojê di hatûyê de pêş pêşe rojê de. Çima nebe? Belê. Çima nebe? Belê. Û Weke te nego da bê pêvajoya pandemiyê bibore piştî yanî Piştî Remezanê, piştî cejnê, yani bi rengî ber havînê. Ez havînê nayme Diyarbekirê. Ne ez havînê nayme Diyarbekirê. Ew tiştekî din. Ez ji bo te nabêjim ku meha gulanê de were meha gulanê derbas neke yanî. Havîn tine havîn tine li Tatwanê xweş e. Diyarbekir nayte kişandin. Germaye Diyarbekir nayte kişandin. Tatwanê ez tane bibin mêvanê te. Ser serê min, ser çavê min. O ya rastî jî ez silavê xwe ji hemû bîneran re dişînim. Hêvîdar im şevek xweş bû ji bo wan. Ji bo min gelek xweş bû ji bîneran ji bo bîneran jî gelek xweş bû. Ez dibînim. Hêvîdar im demê wan herî xirab herî xirab ji vî baştir be. Pêşeroja wan vekirî be, jiyana wan xweş û geş be. Û em bi stranekî biqedînin tu tişkî dibêjî bêje. Em stranekî dîsa Mehmet Şêxo ev jî em ez ê tixim min xistiye repertuara xwe. Ez ê di pêşerojê de vê stranê jî tomar bikim yanî qeyd bikim. Baş. Piştê strana zindî em ê dîsa klîbekî te nê dawî jî bila bikin nînay. Baş e. Lê pêşewî de ez bêjim bînerên hêja weşan. Gelek gelek xweş bû digel we, digel mêvanê me, digel hevkarên me. Ez gelek ji we hez dikim, gelek spas dikim. Heta 15 rojekî din em hev dibînin. Hay ji xwe hebin. Dem baş, şev baş, Kurd û Kurdistan. Halka çemma, çemma mukalemma. Halka çemma, çemma mukalemma. Te hayş xanemma, بيت كت كلو خما، بيت كت كلو خما. واليازلي لوزي ليه شكل بوزي، واليازلي لوزي ليه شكل بوزي، بري من دا دوزي چدکی دبی هما، چدکی دبی هما. چاوین تنسبحی دبسکی سی شهی، چاوین تنسبحی دبسکی سی شهی، لك جبل لهي أو نصلكم شما، أو نصلكم شما. Kurdistanam kani kederune ani, Kurdistanam kani kederune ani, Rojek ve peşani her tişt be hemma, her tişt be hemma. Xaxalu kaçemma, çemma mukalemma. Xaxalu kaçemma, çemma mukalemma. Ayş xenemma, bent ketgulu xemma, bent ketgulu xemma. Şebaş. Şebaş. Keçki çen şirine dilimin jî kevekrinde, dilimin jî kevekrinde. Nina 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 da nina nina heya nina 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 da nina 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 da nina nina çen şirine. Mala keşke peştermeye. Sewda serê me de nîne Sewda serê we de nîne. Nîna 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 esmer yaram nîna Çavreş yaram nîna dilxweş yaram nîna Nîna da nîna nîna çend şêrîn e. Bejna keşke ji nû gihaye wekî gulê min avdaye wekî gulê min avdaye. Nîna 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 da nîna nîna heya nîna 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 da nîna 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 da nîna nîna çend şêrîn e. Ew bejna keşke wê hatiye cotê bista wê aniye ber serxweşa gerandiye. Nîna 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 esmer yaram nîna çavreş yaram nîna dilxweş yaram nîna nîna da nîna nîna çend şêrîn e. Nîna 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 esmer yaram nîna çavreş yaram nîna dilxweş yaram nîna nîna da nîna nîna çend şêrîn e.